Rondik qutabî ye. Ew ê digel çar endamên xêzana xwe pişikdarî di projeyê Quran Buhara Dilane de kiriye. Hizret mamosta ye. Ê digel heval û qutabiyên xwe pişikdarî kiriye. Cudahî di navbera we de 53 sal in. Lê di meha Remezana pîroz de sifra Quranê ew kom kirîne. Navê min Rondik e û emrê min jî 10 sal e û pisyarê min jî gelek sanayî bûn min xira cewab day. Rojane min dixwend û gelek sanayî jî bûn. Min hemî ji ber kiribûn. Pêncê dihatîn. Birayê min du birayê min ê dihatîn. Yek Îsmaîl e yek Mihemed e û ez û xwişka xwe li wir e. Ez ez navê min Rondik e navê ya dî jî Ronahî ye. Û dayika min jî navê wê Viyan e. Ya Emre. Û ez û kiça xwe her du me pişikdarî kir û emrê min 63 ye. Behra pitir umre yanî keyfa xelkî ya hatî xelatê wan can in ya rastî. Heke bi derkevîtin nimet e bo her kesek ji me bîtin. Û em hez dikin hêvîdarên hemî kes berevî ewî dê biçin. Çi dua bin, çi Quran bî, çi hema çi tiştê bîtin berê eyalê xwe bidenê gelek tiştekê can e. Rengîn ya kêm endam e bi tenduristiyeka îslamî ya baş û eyhanê nabîna bi dîtineka dilî ya ron pişikdarî di projeyê Quran Buhara Dilane de kiriye. Viyanam bi Xwedayê mezin û dilovan ku ev e nîmetekê gel me kirî ku em ku em vê rêkê ji dest xwe xwe nekin û em jî wekî her kesekî bi viya beşdarî bikin. Belê ez çi mezel pola 12 her medrese şerî ez dixwînim. Ne çi re gel nîne bo vê tiştî. Elhamdulillah hindî mirov bişêtin bila mirovan delî bê dixisa ji xwe neke teke çi halet de bî. Destpêkê ez wek kesekî navî rastî bûm ez min hez kir ez beşdarî vê berîkanê bibim. Du faydeyan jî bibin. Her faydeyekê jî bibîne evan deawaya bi xwe ji ber bikim. Her westan jî xwe taqî bikim ka min şansê min çend e bo vê berîkanê de. Hebûn gel min de ku harîkar bûn bo min ev deaya tescîl kiribûn. Min jî got xwe da van tescîla hema xwendina me bi xwe jî her ya wisa Amed in ku xwendina me bi şêwazê tescîla de em got xwe dêne tescîla. Gelek ji dayikên îmandar jî bê ku ezmûnê encam den, E di vî projeyê de pişikdar bûn. Ew dibêjin dîtina van dîmena xweştirîn hest e û mezintirîn xelat e. Ez xwe jî Quran qînim. Hema ji gel kiça xwe hatim gote ma ez dêm hema kî keyfekî bo min xweş e. De sehke me cemaetê ka çi dikin çi nakin. Geleka xweş e ez bo min erê wala. Erê wala geleka xweş e. Gelek sebira min hat rastî. Heceka çime xêr dinya. Geleka xweş e bo min. Erê wala gelek keyfa min hat. İnşallah Xwedê hemiya parêzît inşallah me hemiya pêk be. Rabbil alemî ve ev Remezan bi xêr û bereket bît inşallah bo me hemiya. Îmtîhanê min navê xwe nenivîsiye û min nekiriye bes ez ji ber kiça xwe ez gelê hatim. Erê wala Xwedê xêra we mezin kit û Rabbil alemînî va rojî nivêjêt me û vê Remezanê ji me û hemî bi sirmana qebîl kit inşallah. Xwedê divêt zehf bin her muhim in û divêt her hebin. Belê eh. Çikî Quran yanî gelek e û dînê me ye ezîz e Xwedê dînê me ji destê me neke înşallah. 12,000 kesa ji texên cuda cudayên civakê Kurdê Musulman pişikdarî di ezmûna duayên Quranê de kir. Ed çarçoveyê projeyê Quran Buhara Dilane de. Projek ku bersiveka hêminane bû bo dijmin û nehezên Îslamê. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.